Lê xwarin û dîsa vexwarinên ku hene me hinkî behsa wan bikin lê belê ev xwe em ê behsa wê bikin bi taybet çimkî dikeve nava her tiştî. Îcar carna ku meriv eyarê wê zaf neke te dî carna di nav xeberdanê de meriv dibe şor neke. Îca zirarê şorkirinê ku meriv xwarineke ya jî tiştî ku meriv vexwe meriv wêna şor bike. Em ê vê carê behsa zirara wê ji pisporan bibihîzin. Kêfa te ji xwarina bi xwe re tê? Na. Remezanê na. Hokî dî kêfa min ji xwarina bi xwe re tê, pêta me hokî dî. Lê elhemdullah ez hijê dikim. Civaka me gelekî ji xwe hez dike. Got tu li tehma xwarinê meyzênê. Tu xwe dixêne hev da an tu li tehma wê dimeyzênê tu piştre xwe dixêne hev da? Pêşî ez xwe dixim êcî ez tehma wê dimeyzênim. Ez tehma wê dimeyzênim gorayî de heka çiqasî xwe kêm ez ê gorayî de zayah dikim. Dema ku xwarin tê ber însanan gelek kes li tehma wê nanerin û xwe davêjinê. Lê belê ev kurm zirareke mezin dide bedena meriv. Tansiyonê min hene, şekerê min heye, protasê min heye. Damar hişk dike, ew damar dibêjin damar sertî çêdibe û gurçik xera dibe, ber wan her du jî hîpertansiyon çêdibe. Xweya zêde tansiyonê bilind dike û tansiyona bilind jî reh û damaran dixetimîne. Her damar ku derê be, gurçik jî damar heye, mêjî jî damar heye, qelb jî damar heye, her damar dixetime, wî çaxa ê qelbê dixetime, tu qelb krîz derbas dike, ê gurçikê dixetime, tu gurçik gurçikê te diqede, ê mejî dixetime, wî çaxa jî tu felç çêdibe. Li ber wê gerek em xoyê xwe kêm bikin. Nav nanê de xoy besî me re ye. Diyetîsyen Tarûq Durgun dibêje, divê meriv rojê bi tevayî 5 gram xwê bixwe. Ku nexweşî kê wî tine be, royê 5 gram xwê jê re bes e ji bedena wî re. Di va de em pir dikevin xelatî bi rastî. Em dibêjin 5 gram em digirin ser mesela xwarinê xwe 5 gram pir zêde xwê davijin. Em di va de dikevin xelatî. Di xwarinê me de jixwe xwê heye. Em wî xwê dikin bedena xwe. Ji ber wî pir zêde zêde xwê em gerek navijin xwarina xwe. Pispor dibêjin ji bo tenduristiya însanan divê meriv zêde xwê navêje xwarinên xwe.